Edî dem hat xatir bixwazim lê tiştekî ji we re bêjim. Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD hem şerê DAIŞ'ê dikin hem jî di dema bêhnvedanê de govendê digerînin û stranan dibêjin. Ew di nava xwe de nav li vê yekê dikin şeva moralê. Morala şervana jî bêguman bilind e, rast e şehîd dane, birîndar dane, lê ew di şerê li dijî DAIŞ'ê de jî bi ser ketine. Şervanan mil dane milê pêşmergeyan Kobanê ji DAIŞ'ê rizgar kirin, herêmên din yên Cizîrê ji DAIŞ'ê paqij kirin, niha jî operasyona wan li Hesekê li dijî DAIŞ'ê berdewam dike. Kurt li strana şervanên Hesedê temaşe bikin.